Silav, evar baş, şev baş, hevanno hêvîderim herkes baş e. İşev emê bi hevalê min lêkolîner, şêwirmendê siyasî Yaqûb Güneş re em ê ji wara pêvajoyê şîrovê bikin. Li Tirkiye Bakurê Kurdistanê di çarçova ve pêvajoyê de pêşketinê pir ciddî hene. Cara yekem e em gavên berbiçav dibînin. Daxuyaniya Dewlet Bahçelî gelekî giring bû. Dewlet Bahçelî balk şandiye ser kîjan nuxteyan em ji mêvanê xwe bipirsin. Hem ez bigirim jor. Yek Yaqûb merhaba bixêr hatî. Merhaba serçava êvara te û ya temaşewana jî bixêr. Îro rojek germ bû di meseleyên siyasî de rojevê da te çi jê fehm kir? Dewlet Bahçelî çima pêwîstî dît bikeve nava meseleyekî wisa? Hem yani hem mesela Selahaddin da hem mesela çûna komisyona ya İmralı'yê de yani gavê ne wêrek bûn gelo? Ya tabii merev herkes di pencere xwe da li bûyera mêzerke û di nirxîne Bahçelî jî di pencere xwe da kivşeyê ku eceleyekî Bahçelî heye. Yani zûtirîn dixwaze ev pêvajoya hanê bi awayekî hêdî ber bi dawî biçe. Lê bi rastî jî ji bona partiyekî wek MHP û lîderî wî Devlet Bahçelî siyaseta ku heta niha li hemberê Kurda dimeşand gotinên digot û gotinên îro dibe di navbera wan da bêguman firqekî pir mezin heye. Lê lazim e ku meriv çima sedemên van gotinana çi ye, çima ev gotina divê demê da tê gotin, di daxuyaniyên Devlet Bahçelî da bi rastî jî eşkere ye. Yani meriv eger ku hinek gotinên Bahçelî daxuyaniya we îro hinek din li ser hûr be û hinek din kûr be, meriv di nava mesajên wî da şîfreyên niyeta wî jî gelek dibîne. Meriv dikare bi du aliya gotinên Devlet Bahçelî binirxîne. Yek bêguman tişên êrînî jî di nav da heye. Belkî cara ewil Bahçelî di wî daxuyaniya xwe da behsa du hev lîderên Kurda dike. Yek Birêz Öcalan ya din jî Birêz Selahattin Demirtaş e. Bahçelî cara ewil di van peyvê xwe da qala lîderê Kurda goh pesnê wan jî dide. Ev bi gorî min pir balkêş e. Di hemû gotinên xwe da dibe kurucu önder behsa Öcalan dike, dibe kurucu önder. û behsa di nava wî da jî gotinekî din jî dibe ew kesên ku di navbera Öcalan û Demirtaş da li nakokiyan digeriya ji bona ku wan berdin hev li fesadiyên digeriya ew ê destmala derkevin tu tişt bi dest nexe û tişt bi dest nekeve. Kesên ku vî armancê diparêze li dû vî van lîstûkana diçe ew ê wenda bikin ya dibêje. Va bi gorî min balkêşê ya din jî ev bêguman dema ku dewletekî wek Tirka û lîderekî wek Devlet Bahçelî pesnê lîderên Kurda bibe bide belkî di alî hissî da mirov hinek dilşad dibe, mutmaîn dibe. Lê di paş perdê da sedem çi ye, çima apasa pesnê lîderên Kurda dide, lazim e ku meriv hinekî jî paş perdê hinekî jî bigirin dest. Lê di metnê da Bahçelî gotinekî din dibêje, belkî pirê kesan nedît an jî dîtbarkirin. Devlet Bahçelî dibe sîstema ku du şerê cîhanê yê du emîn da hat avakirin, ev sîstem mekanîzma xwe ya yekkirtiyê hêdî wenda dike ji holê radibe. û dibe xuyayê ku ev sîstema ku du şerê cîhanê yê du emîn da hat avakirin ber bi hilweşandinê da diçe, temîrkirina wî û ji nû ve temîrkirin û bikerketina wî ya meriyetê nemimkün e û ji ber vîya hilweşandina sîstema şerê cîhanê ya du emîn şûn da hatû avakirin ew bi hilweşandinê diçe. Ev gotin bi gorî min di vî metnê da
Tamam dixwaze çi bibêje yani henekî tu eşkere bike armanca Devlet Bahçeli çiye qesda çi dike? ji ber wî ev bi gorê min tam di vê demê de şîfreya ku dewleta Tirk destpêkirina pêvajoyê dibî şîfreya hanê an jî divan hevokarinan da veşartiye. Wek em jî dizanin dewleta Tirk du şerê cîhanê yê duemîn şûn da gavên ber bi dewletbûnê avit. Ji ber ku du şerê cîhanê yê yekemîn şûn da bi tanzîmkirina dewleta xwe di alî aborî da, di alî siyasî da, di alî felsefî, di alî ideolojîk da hewdanên gelek mezin da işte em bêjin şerê li hemberê Kurda, asîmîlasyona Kurda, alî aborî da hinek pêşketinên xwe bi dest xist lê tiştekî kêm bû ji ber ku bikevin nava sîstema dünyayê dünyayê li wan ferz kir ku lazim e ku li welatê we ne yek partiyekî û du partî heta sê partî jî hebe ev ji bona demokrasiyê şertekî neyê qebûlkirin ji wan şerta yek e. Dewleta Tirk di wir da jî gavekî pir bi gorê min dîrokî avit belkî hinek lêkolînerên Kurda an jî siyasetmedarên Kurda pir biya negre berçav jî lê di alî Kurda da du şerê cîhanê yê duemîn şûn da bi rastî jî salê pêncî û ber bi salê şêstî şûn da dewleta Tirk di hêla Kurda da gavekî din jî avtibû gavekî din jî bi awaya avtibû. Ew gav çi bû? Ew gav jî kesên ku an jî malbatên ku an jî eşîrên ku an jî lîderên ku ji şerê cîhanê yê yekemîn şûn da heta sala 1938 li hemberê dewleta Tirk serî hildabû şerên daxwazên Kurda dikirin hereketên Kurda bi way têk çûn lê dewleta Tirk ber bi şerê cîhanê yê duemîn şûn da ew lîderên ku ew zarên ku wan lîderan da di wî sîstemê da cî girtibûn di ser Partiya Demokrat Partî yani ya Adnan Menderes ve daxilê sîstema dewleta Tirk kir wek malbata Şeyh Said wek malbata Xalis Öztürk wek eşîrên giregirê eşîrên Kurda jî û dewleta Tirk li ser wî esasê di çavên Kurda da meşruiyetekî nû dava kir. Yani ev bi gorê min pir mühim e ji ber ku kevşeyê ku dibî daxuyaniya Bahçeli da jî kevşeyê ku dünya ber bi sîstemekî nû va diçe di li rojata navîn da sîstemekî nû tê ava kirin ew sîstema ku heyî ya şerê ya du şerê cîhanê yê duemîn şûn da hatibû ava kirin tê diçe sîstema dünyayê gava ku were guhertin Türkiye carekî din dixwaze ku di nava vî sîstema dünyayê da cî bigire. Yani ber bi Avrupayê dîsa di nava sîstema Avrupayî da cî bigire. Erê her çiqas Türkiye ji di sala 2012 heta 2024 jî hewda ku em bêjin di nava îtîfaqa Rusya û Çînê û İranê da cî bigire jî lê dawiya Türkiye carekî din berê xwe vegerand sîstema İngiltere, Amerîka û Fransa û Almanya ya Avrupayî. Lê di vir da dîsa jî em bêjin gotinekî ew ê pir balkêş hebû di hevdîtina Trump û Erdogan da Trump gotinekî gotibû em meşruiyetekî didin meşruiyetekî din didin Erdogan. Yani ev pir balkêş bû. Lê carekî din eger ku dewleta Tirk bikare di nava sîstema dünyayê ya nû da cî bigire lazim e ku di zemînekî meşru û carekî din bi Kurdara tevlîf sîstemê hanê bibe. Yani hemû hewdana dewleta Tirk biya min yani hewdana ku van vî pêvajoyê hana pesindayîna Birêz Öcalan, pesindayîna Birêz Selahattin Demirtaş behsa Kurdên mafê Kurda yên takekesî divî hevokên han da veşartiye. Tiştekî bipirsim tu bidomîne na ev pergala ku tu behsekî nû li rojata navîn tê avakirin û Tirkiye dixwaze tê de cî bigire gelo çi qas li gorî faydeya Kurdan e û serok û rêberê Kurdan jî dixwazin tê de cî bigirin bi taybetî Rêzdar Öcalan dibêje li gor menfaetê me Kurdanê jî em tê de cî bigirin. Tu çawa dibînî yani? Mesele çi ye? Menfaeta Kurdan bi kudretê ye.
بگومان بگوره منفعتا کردای کرد لازمه که دو سیستما نوداتی آوا کرن جی بگره برکو کردی 40 ساله جبونا کد قادم نابنه تاوی دا وره ناس کرن جعالی دولت ترک دا وره ناس کرن مافی ویه که خوزا ایکون مشروع وره ناس کرن بگومان گره ده نوا سیستم اکی اوروپای ده نوا بی سیستم دنیا دا جی بگره ده ناو ولاتی یکوی دا لازمه جی بگره اوش بونا برجواندی کرده باشه لی ترکیه به چه نیتی نزدیکته و کرد به چه نیتی نزدیکته و دور ده هنک ناکوکی هست ترکیه حول داده که امبیشن دو شهر جانی دو امین شونه یک امین شونده کرد آلی هبونه دا ند هات ناس کرن یعنی بیولوژیک هبونه یعنی هبونه خود ند هات ناس کرن دو سر تو نبونه هاتو بابا کرن لی دوی سیستم هانی دا ترکیه هنک دن کرنازی دکه دوی اری کرد هیا لی مافی وانی تاکه کسی اساسه یعنی وک ملتنه وک جواکه کی دکارن د ناوا مدا بگورین چرچووایا کو دموکراسیا کو ام کبشه دکن د ناوا وی سینور دا دکارن وک کس وک کرد بجی لی ترکیه دیسا د ناوا وی سیستم دا داخوازین کردا ین تریتوریال yani işte ku tekabula alana siyaseti bikan siyasi bike Türkiye hina jibiyara da ali hişmenditiye da ne vekliye hina wan deriye wan gelek girtiye eri de kurt hene kurdikarın belediye xwaji birreva birin kurdikarın de belediye xwala kreşaji çekin kurdikarın de mekteba dersin bijarteji o kurdiji bijerin ve kurdiji fer bibin وک تا که کسی وره ناس کرن به کرچی وره ناس کرن لی آلی سیاسی و حقوقی دا یعنی د قانون بنگهی دا ما فی وانی که گلبونه تی ملتبونه تی هینا دوی مرحله دا ننکن ناس بکه لی ترکیه دخوازه وی تشتا کن نیفجو ام بجم وی تشتا کن نیفجو بکن نواوی سیستم هانی جاره کدن د نواوی سیستم هانی دا کرجی وک جویای راضیه بده قبول کرن یعنی چاوا امبیژن د پیمانا لوزن دا چاوا امبیژن تمثیلجین کردا وین دمی امبیژن حسن حیدی و یوسف سیابک به تلگرافا تبل لوزانه بگو اف حکومتا کتی آوا کرن اف سیستما کرد ترکیه تی آوا کرن ام جی تبدانن مافی کرداجی تیناس کرن اف سیستما کرد و ترکایه لی دورا بگریان چکرن بواوی ایجاجی ترک دوی اری حقیج ناستکن و تاکه کس ناستکه و کومکی جی ناستکه لی وک ملتکی وک گلکی تشتا که تقابلین تریتوریال آنجی خوره ببریه دکه ترکیه هینا جورا نه آماده قرنازیا ترکیه دوی داره دا زودترین به کرداجی ویا با آواکی بده قبول کرن دناوا سیستم دنیای داجی سانکی دولت ترک داینا مافی کردار راضیه بگو من افجی گاوه کیه یعنی اف مرف کره ویاجی پچوک نبینه یعنی اف قدتشتنه دوی معنی دا نابجن لی جبونا کرد ورن به مرحله بکار بندقادا سیاست دنیای دا سیاست بکه ورن ناس کرنجی بگو من gelek bedel da yani çıkma bedel hat emgiş hamu şaadin van bedelene ve demine. Revebrin Dem Partisi basa eşit yurttaşlık tıkın. Eşit yurttaşlık evtişte kutudbici eve yani vekheviya takekesi şahsan lehember kanunan. Yani eğer tişteki u sebebi la Avrupa'yı leher derece yani Afganiye ki Afrikiye ki vere Türkiye'ci lehember kanunan veke hemolati Türkiye elbet vekheve. Leve derede Kürt hakikaten eşit yurttaşlık dıxwazın yan vekheviyan netevan dıxwazın. Yani milleti Türkiye, milleti Kürt heye haqivan vekheve. Tu eşit yurttaşlık tu çici famdiki çima hevalin me revebri me pır bahsayı eşit yurttaşlık tıkın. Merv dema ku Türkiye mezet ki yani na eko ki kanuna çedike o erk desti ki dabe çava kanuna çedike be ki jan
fikri kanuna çelke ev mühime. Na Türkiye gaba ku dibe eşit yurttaşlık anji hem welati vekhev Türkiye mana kitin dedi. Kürt bahsa viyadike Kürt mana kitin dedi. Em bejin Türkiye to iloji bipırsı dibe em hamur ber kanuna vekhevin. İşte Kürt'deki karı bir kaymakam, karı bir vali, karı bir polis, karı bir başbakan, hatta karı bir cumhurbaşkanı berbiyara tü de ali kanuni da tü kelem tüne. Le Kürt demek bahsa eşit yurttaşlıktı ki am velatiye hevdeki beguman Kürt via vek devleta Türk nafikre. Kürt madem ki dibe em de hemu velati da vek hebin çiğin Türk'a heye, Türk xwedi çi mafeye lazım ki Kürt jî xwedi wan mafa be. Mesela bejin zamanı yekemin iyi fermi eğer ku Türkiye be le dibe ku zamanı be emin iyi fermi Kürdi be. Waliyen Kürdistan'ı lazım ki jihela Kürdan bavere hilbijartin hemu zenginiyen Kürdistan'ı ben xerç kirin و کرد بکاره بده وک خسر خواب ریوا بده کرد ویا فهمدیه لی ترک ویاوی وک فهم ناکه اساس ناکو کیجی دبر دا دست پیدا که tabi bana meselenin müzakerenin bana kesli bendinin ku ev paradigmaya ku devleta Türk set salet domine da ali hişmenditi da hatta naha domandi via jinişka va terk bike hedi biko her o jinişka va vek me befikrem beguman gelek zahmeti le konjektüra ku emte da devleta ku Türk de meşine dişbir şunda mecbur ku Kurda belki dvi demek ki kinda vek mafin takekesi nas bike peşxistina via Kürt vek gel vere kabul kirin beguman jibiyara jî lazım ku tekoşineki hinektin Kurdewarî hinektin li Kurdistanê heremî bê dest pê kirin ev gav bi gav tê bi dest xistin beguman daxwazê dilê me ra êd ku di hişê me ra da êd ku di qelbê me ra da di jiyana mirov da jî tim nayîcî di alî daxwazên gel da jî nayîcî yani azat bun, maftes xistin, hele lehberê devletekî wek Tirka jinişka ve nabe, hişmendîtî lazım e, fikir lazım e, bibexşîne, tekoşîn lazım e, ji bo viya jî hîna rêyekî dûr û dirêj li pêşiya me ye. Rêzdar Abdullah Öcalan jî behsa vê meselê dike. Îro heyeta Dem Partiyê naveroka hevdîtina xwe eşkere kir. Gotinên Abdullah Öcalan derxiz derva, raya giştî eşkere kir. Yani ew jî dibêje Kürt olgusu min weke Kurdîtî wergeran, Kurdîtî wê bibe kanûnî. Yani dixwaze pêşniyaz li dewleta Tirkiye dike dibe mesela Kürt yani Kurdîtî bila bibe kanûnî û tevlî komara demokratîk bêkirin. Te imkanê te çi bû te peyama wî xwend gelo yani peyamê ku ji bi Rêz Öcalan tê em hemû dişopînin teqîb dikirin dixwînin te çawa şîrove kir te çi jê fehm kir? Yani bêguman yani her Kurdekî dixwaze Kürt di alî devleta Türk va di alî hukukî da were naskirin mafîmiyên xweza were dayîn bi Rêz Öcalan jî viya dixwaze yani dibe madem ki em serî de hatin inkar kirin ev tekoşîna ku 40 sala hatî dayîn edî ev têkiliyên ku berê hatibû dîzayn kirin nayê meşandin dîtinekî nû lazim e rêyekî nû lazim e rêbazekî nû lazim e her çiqa daxwazê Kurda pir minîmîze jî bibe bi gorê dilên Kurda jî nebe bi gorên bedelên ku hatî dayîn li hemberê wan jî nebe bersif lê rêya ku anha em dikarin bimeşînin bi gorê konjektûra dünyayê ev e belkî şert û mercê ku bi Rêz Öcalan tê da meriv guan gotina jî parî bi şert û mercan da jî lazim e bi wirva girê de û binirxîne lê kifşeyê ku Kürt wek gava ewil
وک خوازه خو بسپره یاسایکی حقوقی لسر و یاسای حقوقی بکاربن مافی خوین کو هاتی تأخیر کرن آنجی شوندا کرن د مرحله کی دن دا بکاربن هکتن تی بکوشه و آرمان جوانا کو اساسی یا خسری یا خواب برنامه ببه Türkiye jî berbûr ve alî hişmendîsî da biguherîne. Lê tiştekî din heye yani derheqê daxuyaniya Bahçeli da Bahçeli de orada ya wek me got wî peyva dibe lê tiştekî pir daha balkêş dibêje. Ev jî ji bona Kurda bi rastî jî tehlikeyekî gelek mezin dixwe da dihebîne. Ji ber ku Bahçeli dibe du danîna çekan ya rêxistinan terorî ez di nava Neynûkê da dibêjim. Eger ku bi sîlihê xwe û bedenên xwe carekî din herin tevli Qesedê û YPG bibe û ev ji bona pêşeroja dewleta Tirkiye ya Sûriyê pir tiştekî dijwar û ku neyê qebûl kirin ji wan tiştana yek e. Ev dibe sedema dewleta Tirk û ya Sûriyê bi hevra carekî din li hemberê Kurda wek îtîfaq tê bikoşin. Ev jî dibe sedemên gelek xirabiya. Yani o wek Kurd jî ne wek xweser wek sê tûmenên ku sê welayeta bi rêva bibe alî parasvaniya leşkerî bike dibe ev tiştekî werî qebûl kirin nine yani Kurd gere di nava rêxistina orduya Sûriyeyê da bela bibe wek kesekî cî bigire. Wek tûmen wek kom serbixwe an jî bi qanûnên bi yasayên serbixwe an jî hinek din xweser cî negire. Ev bi rastî jî kilît e yani erê Kurd gelek tolerant kirin bi tolerans tev digerin şert û merca digirin berçav konjektûra dünyayê digirin berçav qeweta xwe dipîve qeweta dewleta Tirk dipîve dixwazin rêkîl pêşiya vî tiştehanê veke lê Kurd her çi qas gavên ku erênî dabêje di heman demê da dewleta Tirk gavekî pêş da lê du gava jî şûn da dibe wek şûn da dabê wek mehter marşî yani hûn zanin mehter marşî da gavekî pêş da tere du gav şûn da tere dewleta Tirk bi rastî jî vî polîtîkayê hanê dimeşîne ev jî meriv gava ku li niyeta wan mêze dike li dîrokê mêze dike bi rastî jî pir hêvî nade mirova tişta ku hêvî dide me hanê rewşa konjektûr ya dünyayê sîstema nû yê were avakirin ev bi gorê min parî hinek din mühim e. Bahçeli rast de di derbarê Rojavayê Kurdistanê de dibêje Qesedê eger xwe belav neke weke takekes tevlî artêşa Sûriyê nebe dibe em qebûl nakin weke komî tevlî bibe ew ê tim bibe tehdît gef li ser Tirkiye. Niha dewlet Bahçeli jî dizane ku milletê Kurd ên Rojavayê Kurdistanê milletên din ên Rojavayê Kurdistanê dibin xeteriyekê ciddî dane. İmkana ku çek û sîlah berdin tune ye. Bahçeli van tiştana zane şêwirmendî wî jî dizanin çawa pê nedane femkirin ku Kurd sîlah ber nadin. Çima îsrar dike? Madem ki tu dixwazî pêvajo pêş keve çima şertekî ku nayê cih tu derdixî pêş? Awî ez fehm nakim. Yani Bahçeli tabii ki tişta ku Bahçeli bawer ku ew were bi cî yani Bahçeli ji vîya bawer e. Bahçeli dema ku dibe Kurd bira sîlaha dayne tevla artêşa Tirkiye bibe zanî ku ev şert û mercên ku dibe li holê tune. Lê di müzakereyan da di masê da ji bona ku destê xwe Kurd bigire Kurda wek gotinekî çıxma sokak wek küçükekî bêderketin bike destê xwe gelek bilind dike dibyada jî ew yani dibyada samimiye Bahçeli yani rast dibêje. Na mesela hemen demê de Bahçeli ji bona İsrailê dibiçe ji bona Gazê Filîstînê dibiçe dibe divan şert û mercan da silahdanîna Hamasê kuştine dibe sedemê gelek qetlîama
لی دوی دره دا چارەسەریya ku em ferz dibînin, çarəseriya ku em layıqî wî projeyê dibînin, du dewlet de serbixwe. Pekî wê demê ji heqî me heye ku em ya bipirsin. Madem ki tu ji bona 300-400 an ji 2 milyon, 3 milyon, an ji 6 milyon, 7 milyon Filistîniya dewletekî çarəseriyekî du dewletê dixwazî, o tu naxwazî ev rêxistina ku Hamasê ya ter ji alî hemû dünyayê da wek terorîstê qebûlkirin sîlaha dayine du dewleta dixwazî, wê demê heqê me heye ku em jî ya bipirsin. Kurd gere divan şert û mercar da çima sîlah dayine, çima ji mafê xwe yên xwezayî derbas bibe. Ew Kurdê ku 3 sal berê, 4 sal berê li hemberê Daişê, Heteşê şer kir bi 13,000 qortên Kurda dûr da canê xwe da. Madem ki ev çareserî we tiştekî din, Sûriye welatê we nine. Yani Sûriye welatekî di nava erdê Tirkiyeyê da nine. O Sûriye sistema Sûriyeyê jî belkî hinek tiştên ku dixwaze bike, carna daxuyanî wan jî an jî çapemeniyê da jî qedê ku tiştê em dixwînin dibihîzin. Carna dibêjin işte rêveberiya Sûriyeyê jî dixwaze hinek din gavê erênî bavêje, lê di paş perdeyê da Tirkiye jî ya rast denge. Wê demê meriv gama ku wan tiştana dide berhev, dewlet niyeta dewleta Tirk bi rastî jî meriv pir wek baş nikare venerxîne. Dewlet yek jî dewleta Tirk gava meseleyekî digire dest, em Kurd safin, em bi yek projeyekî digirin, wek senaryokî belkî tev digerin, lê dewlet wisa tev nagerin. Hele dewletekî wek dewleta Tirk di vî gengeşihanê da bi sedan, bi bîstan, bi dehan senaryaya tev digerin. Yani plana A, plana B, plana C, plana D, carna jî wek nakokî tê xuya kirin, lê di nav xwe da li ser konsensûsekî li hev hatiye. Yani meriv gere ew deh ku dolabên ku dewleta Tirk dîrokê da kiriye, meriv gere hinek tên bigire berçav. Zmînaqekî bidim, bi rastî jî pirtûkekî pir balkêş di derheqê koçkiriyê da vê demê hat weşandin. Dowr da jî dîsa ji bona ku hereketa koçkirî ew eşîrên ku serokên eşîra têk bibe, hemû vedxûnin ji bona ku li hev hatinê, lê di wê derê de nêzîkî 40-50 serok eşîrên Kurda ji hedayê dikin, serê wan jê dikin, tenên di İstanbulê da ew dikin wek nîşangeh dide dest pê kirin. Yani bêbextiya wan bi rastî jî di dîrokê da bêbextbûna wan bi xwe nivîsandinin, di arşîvê wan da heye, em ji wan dixwînin. Yakub rast e. Ez bala te bikişim ser mijarekî din, numan kurtulmuş jî, rêveberên din ên dewleta Tirkiye jî, öcalan bixwe jî, hema di her daxuyaniyê xwe de balê dikişînin ser emperyalîzmê. Na me fehm nekir. Dibêjin ya wê pêvajoya me bi ser bikeve ya emperyalîzm. Qesta wan çi ye? Emperyalîzm çi ye? Ji ku derê tê, ji hewayê tê, veya dewletên Ewropayê ne, veya qesta Amerîkayê dike, behsa İsraîlê dike. Çi ye emperyalîzm? Madem wisa ye, çima di meseleyên li Sûriyê de Amerîka, eger emperyalîzm Amerîka be, Amerîka navenda meselê de ye. Amerîka pes nê pêvajoyê dide. Amerîka li Rojavayê Kurdistanê Heteşê, hikûmeta demkî û Rojava li hev tîne, peyman bi wan dide imzêkirin. Min tiştek fehm nekir. Çima dibêje ya pêvajoyê bi ser keve ya emperyalîzm. Çawa dibînî yani? Ya hani emperyalizm bi rastî ji peyvekî împaratoriyên tê yên ku herema îşgal dike, qeweta xwe li wê derê bicîtîne û dibe qewetekî hegemonîk û dûra jî wî etnîkariyê, zengîniyên wî etnîkariyê bi gorê berjewendiyê xwe bi kar tîne, ev peyvekî ji împaratoriye yani emperyal ji wê derê tê. Lê îdî ev peyvên ku du şerê sar de hat avakirin, em Kurd ez şexsî xwe edî bi wan peyvan naxwazim bi aqibim. Yani bi gorê min emperyalîst
devletin ku Kurdistan'ı dagirker kirine ji erd û çem û kanî û petrol û zenginiyên Kurda istifade dike û Kurda ji biya bêpar dihêle bi gorê min ew dewletana emperyalistin. Mesela Türkiye bi gorê min dewleteke emperyalist li Kurdistanê. İran dewleteke emperyalist. Her çi xwaz dîroka Iraqê û Sûriyeyê jî kem bijî lê ew jî di nava Pakta Sedebatê da ji ber ku dewleta Iraqê û Sûriye û Tirkiye û Îranê di nav hev da paktekî sedebat çêkirin li berê Kurda esas ew her çar dewletana bi gorê min li Kurdistanê emperyalistin. Mesela Amerika, anji devletin Fransa'yı, devletin İngiltere, tüccarı mafin Kurda yen takekesi, yen şahsiye vek millet inkar jî nekirine. Wan em tune nedît. Wan zimanê me qedexe nekir. Wan di zindanên Amedê da li me işkence nekir. Wan li çiya û baniyê me ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Amerika'yım diyene, ne mutlu İngiliz'im diyene ne nivîsand. Wan zarokê me negirtin di yatilî okula da ji sivê heta êvarê di pergala sîstema xwe da derbas nekirin. Wan ji em keseyatiya xwe dûr nexistin. Wan di leşkeriyê da me bi birayê me ra neda şer kirin. Êvana çima bi gorê erê bi gorên çepkirên dünyayê, bi gorên sîstema dünyayên ku lê nav hatî kirin wek emperyalist tê xuya kirin, belki em bêjin ji bona Vietnamê Amerika emperyalist be. Belki ji bona Angola'yê, ji bona hinek welatên Afrikayê Fransa emperyalist be, İngiltere emperyalist be, Almanya emperyalist be. Belki di şerê cîhanê yekemîn de an jî di peymana Sykes-Picotê da van dewletana bû sedem, di Lozanê da van dewletana bû sedem. Lê van dewletana rasterast di Kurdistanê da çem û kanî û deşt û zozan û madenên Kurda bêpar nehiştin, nebirin welatê xwe ji bona zenginiya xwe ya berjewendî ya şexsî bi kar neanî. Wê demê kesên ku çanda min berovajî kir, kesên ku zimanê min qedexe kir, kesên ku min ji xwe dûr xist, ez kî bi gorê min emperyalîst e diyare yani. Ama Amerika eğer qestavan Amerika bejî kek yapıp devleta Tirkiye ji bo bibe hevalbendê Amerikayê çi destatê dike diçe ji wan balafir dixwaze, silah dixwaze. Eğer Avrupa be Tirkiye ji ber derê Avrupayê dernakeve. Bu ara tam müttefîqe. Ya Türkiye yani, her mesela ev devleta Türkiye ya hişmenditi İngiltere avakır, Ali leşkeri de Almanya'ya avakır. Du şehre cihanê duyemin şunda daxil kirina sistema dünyayê sala 1995 dünyada bi şehre Kore'yê û derbazên sistema NATO'yê bû. Madem ki ev devletana emperyalistin, hemû berjewendiyê xwe hûn li gel wan dikin, hîna jî Türkiye û İsrail dixwazin di Gazeyê da Türkiye ji biyara razî wek müttefîk tev bigerin, bi gorên berjewendiyên xwe ticaretê bikin. Madem ki emperyalistin, madem ki Abbas'a, hûn çima Abbas'a li hemberê tekoşîna tê nakoşin, lê hûn Kurdên bê dewlet, bê maf, bê statû, bi van peyvên ku erzan li hemberên dewletên didin alozkirin. Ev divra jî projeyekî bi rastî jî. Yani gerek herif hinek yani îro em rastî bêjin, yani em hinek tişta eşkere bêjin. Yani îro YPG, PSD bi rastî jî bi çek û alavên Amerîka de destan daye. Yani herif çima viya inkar bike an jî nedîtî bibîne. Van nayê wê maneyê ku em bibin heyranê Amerîkayê, em bibin leşkerên Amerîkayê, lê dem bi dem alî konjektûr da berjewendiyê tew yên ku dixwazin vî welatê hanê rojhilata na havîn dîzayn bike, gava ku berjewendiyê we di cîkî da gihîşt hev tu bi gorê berjewendiyê xwe tev digere, ew bi gorê berjewendiyê xwe tev digere. Yek jî kek yapıp em ez bînim bîra temaşevanan li rojhilata navîn li ser milletê Kurd vê gavê ji bilî dewleta Tirkiye tehdît tune ye. Anha rêveberiya Demkiya Şamê jî, Heteşê jî, bermayên Daişê jî dibêjin derdê me bu ara tune ye. Derdê dewleta Tirkiye bu ara heye ku dewleta Tirkiye me bikartîne.
Revebrên Şamê dibêjin em hazirin bu ara her cüre lehvatinê çêkin. Bes devleta Tirkiye ikna bikin yani. Yani devleta Türk ne tane Şam'ı? Yani meriv mesela çen roberi Hakan Fidan li Berdayê bû, li Tehranê bû, li Şamê bû, li welatên Avrupayê bû, li İngiltere'ye bû. Peki mesela Hakan Fidan li Berdayê birastî ji devleta Iraqê ra gotinên pir ciddi gotin. Go ev çekên ku tê danîn PKK tenê têr nakin. Lazım e qep YPG, YPJ rêxistinên wî yên di başûr da yên Rojava da hemû lazım in çek û alavên xwe daynin teslîmê me bibin. Pekî madem ki Kurd silahê xwe datîne dîwan çiya û baniyên Kurdistanê da hûn çima qereqola çê dikin? Hûn çima rêya çê dikin? Hûn çima haziriyên şerrekî dijwar dikin? Madem ki çekti danîn, hadi em bêjin li nava sînorê Tirkiyeyê da Kurda silahên xwe danîn şer nake. Ev tiştekî pir baş e, maqûl e, tê qebûl kirin. Lê li hemberî vêya hûn çima hîna qereqola li çiyayên Qendîlê, derdorê çiyayên Qendîlê li başûrê Kurdistanê wargehên leşkerî çê dikin. Madem em li heftên, madem ki em dixwazin bi hev re bêjin, hûn çima ji Efrînê dernakevin, hûn çima ji Serêkaniyê dernakevin, hûn çima ji li Rojava ciyên ku we dagirkirî hûn jê dernakevin. Hûn çima heyê diçin başûrên Kurdistanê gav bi gav îşgal dikin, dikirin bin kontrola leşkerî. Ya lazım em van pirsana jî bipirsin. Yani bayekî bi rastî jî bayekî pir sanal. Yani ne ku li ser me tê weşandin. Erê bêguman aşitî baş e, lev hatin baş e, bi hev re jiyan pir baş e, qîmet e, kuştina yani saxmayîna mirova bi rastî jî pir bi qîmet e. Em heyranê şerinin, Kurd tu carê heyranê şerinin e. Lê wek hemû organîzmayên ku zindî dema ku hebûn û tunebûna wî bike bi talûkeyê her zindî xwe diparêze. Her zindî ji bona mayîn bûnê tê dikoşe. Kurd jî wek civakekî yani di meseleyên hebûnê nebûnê de derbas dibe. Madem em li heftê çîşê Hakan Fidan li Iraqê heye ku peymanê ku li dijberê Kurda cardin bi dewleta hikûmeta Iraqê ra ew bike. Yani wek em bêjin formatekî nû wek Sadapat Partî bi Îranê û Iraqê û Sûriye re dixwaze bekar bîne. Lazım e em Kurd viya bipirsin jî. Erê belkî hani em naxwazin aştî xira bibin, zimanê me nerme, em dixwazin destketiyên xwe hêdî bi peyvên maqûl bînin ziman, lê dema ku meriv divan demana da hinek din bêdeng bimîne, serê bend ji destê me derket, em midî bûyî girtina wî bendê bi rastî jî ji me re dibe gelek zehmet. Naha du formül hene. Ez her du formüla bînim ziman, êdî tu çawa difikirî? Naha devleta Tirkiye, Kurd, yani Türk, Kurd û Arab eger bi hev re bibin wek hev, wekê millet, wê demê dikarin sînorê navbera xwe de rakin. Rojava başûr, li wê derê qereqol hebe, tunebe, sînor bila rabin, aborî pêş dikeve, wê derê dibe mesele çê nabe. Çima? Çünkü her sî millet jî wek hev dikarin di biryaran de ciyê xwe bigirin, dikarin bi hev re dewletê birêve bibin, navê dewletê diguhere, naguhere diye û meseleyekî dine, destûra bingehîn de hebûna wan bibe garantî, wê demê problem tune. Qereqol hebe jî dibe qereqolê her sî milletan. Bêguman. Vira da mesele ne Afrîn wê demê dibe ême hemyan. Perwerdeyî bi Erebî û Tirkî Kurdî çê dibe. Ev formüla yekem yani beşdariya bi rizadilî. Bi rizadilê xwe em beşdarê Tirkiye dibin. Entegrasyonekî bi rizadilê xwe. Vaya da problem tune wê demê. Niha aniha herekata ku Türkiye di nav de ye, nîşanê me dide ku Türkiye nel ser vê xetê ye. Türkiye dixwaze Kurdan bixapîne, heremên Kurdan, heremên Ereban bi darê zorê dagir bike, wekhevî, dişûna wekheviyê de bi darê zorê wana bi dest bixe, formûla xwe, perwerdeya xwe, siyaseta xwe ferz bike li ser van hereman.
سینور را بجی نخماوی دخوازه سردست به وکه دولت وکه ایدئولوژی دخوازه سردست به یعنی وی داره ده هنکی خطری هست اگر حقیقتا تبلیبونه که رضادلی هب یا پروبلم تو نبود کرد حاضرن جویده ویکن یا کرد همان دمی حاضره یعنی نه مرف گابا کد بخوازه پرسکری که چاره سر بکه براستی رو ریبازی وان آنجی میناکی وان دانه این دیرو که دا گلک زیده اگر کد تو دخوازه بگور نورما مدرن مسئله چاره سر بکه توی بچه حقوقا ناونتوی آنجی قدر تاین کرنا گلان یا سر دترمیناسیونه توی قانون ناونتوی در حق گلان دا مافین گلان دا بگر برخواد تجوید کاره چاره سریه که در بخه آلی مدرن معرف کاره بیا مزه بکه اگر که تو بخوازه دا آلی اسلامی دا مسئله که چاره سر بکه مادم که او دین که هنش خواه وک دین مبین دبینه و دمه پیمان مدینه بگرم پیشیا خواه پیمان مدینه بگرم پیشیا خواه یاد نوبرا حضرت محمد و یهودیان دا جوهیان دا پیمانا که بگوری و دمی هاتی شکرین وی احساس بگره اگر گهون دو خواستن بگوری نورم دموکراسی چاره سر بکه و دمیل قانون دنیای یه هین میزه بکه قانون هری باش بگرن دست به هر رای امدکارن بشین امدکارن ولاتی خوشی پاورکن افجین مسئله لی دما که هون موک کس قبول بکه لیوک ملت تونه بکه هون حرم ما بخواستن بریوا ببن زنگینی وان جوی داره ببن ولاتی خواه لی ما بیپار بهیله و دمی اف تشتاک وری قبول کرن اف ننه نیتا دولتا ترک براستیجی امبیشن عرب حتی مرحله کی کردا قبول دکه کردا ناس دکه ایران دیسا با آوه کی حتی مرحله کی امبیشن ایرانی تجارا کردا وک عالی بیولوژیک تا آن هبونه دا انکار نکرن اسیمیله کرن işkence کرن او تشتکی دنه لی دولت ترک براستیجی evet yani gelek dibi varida yen ku serkeş ku serkeşi dike diban dibi sistem hani da devlet Türk bxoya yani berwi niyet tawi brastiş merf proje bavarne ne gelip lazım ku Kürt gerehnektin be feraset neziki van mesela bu be canla bayin konjektürü belki pır hoş anji behnin hoş dine لی لازمه که معرف علی هنک د سیاست دا realist تبگرش برکو د سیاست آنجی تکوشین حسی تجارا قبول ناکه realist کرد معرف مثلا میزه که یعقوب نه باکوری کردستان پیواژو فلان پر کرد نابره من روزای کردستان اف هفته که دو هفته هنک دای عالیه کی تو قد شوپینی روش چویه تبلیغونه قصده یا نوا ارتشه و که سه تومن دقت شود ببینید داخویانی اون شوپینی yani براستی سوریه‌جی yani از belki پرزیده‌جی نه به yani hani tiştakı ambition projane tiştakı az takip dikim hem lewek kuruhur براستیجی از پر جنمیز و takip دکم tiştakı bala merad kişine ev çen roj anji çen haftaya ko tiştak deni qaşkırın عالی لشکری دا ستاتویا قصده و یا YPG یا هیه افجی یعنی وک قبول کرن تی خویا کرن هک پیمانجی سیپان هموشی دا برز مظلوم عبدی جی دا بردف که وی حرمشی دا همه باوه که سه تبلیبون سه تومنین خواسر آنجی بویر سانکی وک رازی تی قبول کرن دا عالی پیو دا عالی پیوان دا لهینا تو تشتکی نویسی حقوقی کوان هر دو آلیا بگره yani وی اساس بگره هینا متن کی ور پیمان کی ور ناتی چکرن حتی برای مظلوم عبدی چند رو بر استقبال کن دو رو بر داخویانی کی بالکش دا گفت اوانا صرف مسئله لشکری به مران نقاش کن لی مثلا من مسئله سیاسیه چی او شانده یا کو کنفرانسا کردا قرار کو گرفته بود
şandeya siyasi ve lehber Şam'e mafin siyasi bigredes lazım ku bi Şam'e rajurun tiştin siyasi kıseker levan ev şande kabul nekir brez mazlum abdişi kutu eğer ku hun mafin siyasi negrindes em sıfır ser mafin leşkeri anji sistema leşkeri bixebitin ev brastişi tişta ku buer kabul kirin ev ne Kurdin mafin Kurdan ne tenim yen siyasi yen leşkeriye Evjin dafike ki xwazin dafike ki ewl alî leşkerî da problema çareser bikin ve dafike ki dorpêş bikin lê dûra jî dîsa ji mafên siyasî bêpar bêle em hemû jî zanin gava Kurd gava mirov vala mafên siyasî dike tişta ku teqabûlê teritoryalê dike ev doyê manê da ye dewlet yani ev jî dîsa di baş perdê da meriv daxuyaniya Bahçeli da şimdi dibine dibe ev tişta ku were kabul kirin ev tişta nîne Kurd gere em bêjin wek kesekî dikare tevlî orduya Şamê bibe lê wek sê tûmen wek xweser parastina heremê tişta ku were kabul kirin ev nine yani wê demê ev pêvajo çi ye wê demê meriv jî vî pirsa dipirse yani hani ev pêvajo çi ye Yani mesela vakti bu kasede tevli artışı ve vakti komi sebedüs ve devleta Türkiye erişe ser rojava bike artışa Suriye dike ve devri artışa Suriye mecbure müdafaa bike rojava Kurdistan'ı evci şervanın kasedene ve demet devleta Türkiye din ne lember kasede lember artışa Suriye şer dike mesela de şerine vadu devleta mesela grande Bekuman ya bişwa mesela ev ama devleta Türk Bigore min dilê wan heye vê pêvajoyê hinek din dirêj bikin yani ji ber ku hîna di konjektûra rûjistandina sistemê da valehiyekê mezin e ji ber ku rewşa Îranê hîna ne diyar e yani wê Îran biçe neçe an jî şerekî li hemberî Îranê were kirin neyê kirin ev alî dünyayê da tê nîqaş kirin lê mesela ku Filîstînê ya ew yên din were hel kirin wê ihtimala mezin perdaya do emin ile İran'ı ve Türkiye bu goremen dıvır da pêvajoyê heta ji destê wan were wê hinek din dirêj bike ji ber ku Kurda divê warî da bêqirar bêîrade û parîkî jî hişekî tevlihevî pêk bîne bi vî niyetê tev digere tabi gava ku em vana dibêjin nayê maneyê ku hereketa Kurd siyaseta Kurd ji vana ra razî ye an jî vana nagire dest wê manê de navim naxwazim wer jî bifikirin êkun temaşe dike lê ez behsa niyeta dewleta Türk dikim yani bêguman di hemberî vîya plan û program û projeyên Kurda jî heye Kurd niyetinde 40 sala 5 sala şerên çekdariyên siyasî yê hebûn û tunebûnê dide ew jî bi gorê xwe bêguman plan û programê wan heye lê ez behsa niyeta dewleta Türk dikim Hevan o pirsê ve hebin kerim ki pirsê xwe bipirsin divê naberê de İsrailê dest pê kiriye başûrê Sûriye temamî ji xwe re xisiye bin kontrola xwe korîdorekî vekiriye di navbera Swêda ciyê durzî lêne heta İsrailê hema artêşa Sûriye nikare bikeve wan deran tamamen kontrola wî de ye ji xwe re pêş dikeve hêdî nava bedengî de ev jî dîsa serdem dewleta Türk e zirara wî heye ji me Kurdaran a Ya şu me Kurdara bêguman zirara yani eger ku zirara wî hebe em ewl gereş Türkiye re bê derkeve ji Sûriye ji ber ku ê ku dewletê ê ku erdê me dagirker kiriye dewleta Tirkiye bira Kurd Türk ji Efrînê ji girê serê kaniyê ciyên ku îşgal kirî ji wan dera derkeve wê temê mafî wan heye ku ji İsraîlê re jî bêje ew ciyê ku we îşgal kirî ciyê ku we dagirker kirî hûn jî ji erdê Sûriyê derkevin Hatta ku ev gav nabêjin mesela dibêjin yekîtiya Sûriye yekîtiya Sûriyeyê mayî yani Sûriye ji xwe bîye sê perçe li alî Şamê şara heye li alî Rojava dewleta Tirk heye yên alî dagirkerê di alî din jî İsraîl heye yekîtiya Sûriye li ku derê maye yani ev dibe yekîtiya Sûriye pir behs dikin lê sedemê perçebûna Sûriye bi serê xwe ev dewlet e yani Ahmed Elşara diçe Amerika'yı heval dipirsin dibêjin gelo ew çi baxfin mesele çi ye çima Amerika ew davet kir pêre hevdîtin pêk dîn elwê derê
نا براستیجی احمد الشارع طبعا اف ما بحث سیستم کی کر اف سیستم هانه دخوازه دولت کی سوریه جنوبا تبه نوک سوریا بری امز وکونجی دزانن دنوا سیستم بلوکا چپ کرده بو یعنی یا روسیه و ایران و چینه دا بو بعث رژیم بعث مادام که دولت کی نو هاتی آبا کرن مادام که تروریست دو جهلا انگلتره و آمریکا و فرانسه دولت دندا هانی پایتخت سوریه بو سرکومار دولت سوریه بگمان بدل کی بیان جهه لازم لیش برکو اف ببه یعنی انتگره سیستم دنیا یا نو ببه مشروعیت کی جرا لازمه اف جهلا دولت اروپایی آمریکا قبول کرنه لی اف جبونا ما بگوری من پرتشتکی نینی جنه نجبر که امریکا در حق کرده دا جارا اوله خودی آگاهی آقاسا بنگهینه اف نزدیک 10-12 سال به کرده را راست خبته کرده باش ناسته که زانه که سوریه که به کرده سری خواه ناگره احمد شوینا او احمد شاراجی به ناسکرنا کردان نکاره ده قاد نافنتوی دا مشروعیت کی بگیره لی ام بکار بندالی دیپلماسی دا ویا هنکتن پیش بخن هنکتن به دنیای بدن قبول کرن مشروعیت دا کلش جشارا را تیگرتن دنبن واج کردار را جی تیگرتن لی کرد گره تجاره یعنی بگوری من گره تجاره دو اقواسا بدل را محقق گره ده حرام خدا ام بیشن فدراسیون نبیشی لی محقق گره خسریه و پاراستنه شوارا اساس بگره شرط و مرچی بگوری من یا کنجکتور جی بجویارا پر مساعده جبروی اول یعنی چویناوی هر چی خواست عالی مدا وقت نینی ور خویان کرنجی لی جبورا انتگربونا سیستم نو اف بخورا مشروعیت کرداجی تینه کرد بم و بکارم دیپلماسیا یا بمشینه اف جی بگوری من پرتشتکی نینی جنه نه نا که کوام نوستن دبیجه ممسن قط نوستن نا وستاندن تونه جمره کاری میه وقتی کاری که مروجی حزبی که مروجی نوسته یک جی اوی نا کاری راگهاندن کاری تلویزیونی کاری کو و دنیا ده هری زده جی حسکم اوه پر کیفام جیراته وقتی کو مرو حقیقتا جکاره که حس که مرو تیدا سرکت جیدبه لی شرط دیمه امکانه ما ancak avkaz destedin yani teknika me piçuke imkanı me aburi piçuke her tişte me vega ve piçuke ama em hawl dedin dına van şartı xayeteng da hitabı bir milyona insani bikin kan bilirim peşaroj da veçi abi ke Yakup to henek kari bahsa başuri Kurdistan bikili Irak'ın ha hal bijartan hene دو سه پارتی me el peş el başuri Kurdistan tevli hal bijartan adibin آنها کمپانیای هەڵبژارتنە هەیە تو قەت شۆپینی چاوەیە ڕەوشان هەڵوێدرێ پرۆبلەما عێراقی باشووری کوردستانیجی هەیە ئەلبەت گەما کۆنژێکتورا یان ڕەوشە تورکیە یان ڕۆژاوا مەرو پر دنرخینە هەنێک باشوور بڕاستیجی عێراق هەنێکتن ئەو دمینە هەنێکتن پاشتا دمینە لێ کورد هەموو هەموو پەرچەین کوردستانê di nava hewldanekî daye ev diyar e مرو یاد داخویانین کردا لیدرین کردا داشت بینه پارتیین کردا داشت بینه ev مرا دلشاد که لی بگوری دلی مننه براستی جی بگوری دلی مننه جبر کو کرد لباشور مخابن ست مخابن ev نزدیکی 30 ساله هینا یکتیا خو چی نکرن ev جی دبی سدما ضعیف بونا کردا لهمبری بغداد کرد حرام خدا چقا بقوت به خودی قوت به خودی حزب و دناف خدا یکیتی یکی هبه ev دبی سدم ضعیف بونا بغداد آنجی تاثیر کردن بغداد فدراسیون باشوری کردستان کیم دیگه مبیا د سال 1917 دا دم رفراندوم ده ام جیان
دما کو برس مام جلال آنجی کرد لبردای قوت بو خودی قوت بون و دمین قانون کو د یاساین عراق دا درباست بود علیه کردان نه همو بگوری برجواندین کردا بو پرین قانونا لدما کو کرد لبردای ضعیف کتن و د حرم دا بخواه به هف کتن اوجی بو صدام خورتبونا دولت عراقی جبر بیا کرد گرب دوی پی واجانه دنها جارنا دیروک تن فرسند ناده گلا براستیجی از 20 سال 21 من اف کنجکتورا هانه پر فرسند دیروکی ده کرده جبر کو وقت ما بریشی کو سیستم کی نو لدنیای تی آبا کرن پرگال کی نو تی آبا کرن او دیزاین کرنا کو شهر جهانی یک امین شوندات یک چه شهر جهانی یه سیمین براسی هم جنابوی شهر دانه tabi beguman ev şer naşö ve şer cihani یک امین و یه دو امین جبر کو دولت راست راست لهم بره هفنه نه آنجی دün بگورین شهر جهانی یک امین دو امین دو پرچه آنجی şey پرچه نه شهرین ev karakterin şehrin nüye carna vek düşberi hev qevetin vek düşberi hev ti xuya kirin de mesele ki dat qarib hevraji tevbi gere meviya de şehrin Suriye dit براستی شهر سوریه اف سالی داوی هات و شاندنج وک لابراتوار شهر مربوط کاره بگره دست جبر بیا کرد دوی پیواشوی دا گره محقق یکتی خو اساس بگره نه تنی روجاوا نه تنی باشور باکور جی روشلات جی اری دوی کو شهر تو مرچکیم بر لی علی هشمندیتی دا علی هشمندیتی دا علی تئوری دا لازمه که کرد روحین کردستانیه روحین ولاته کی سربخو و آزاد هر چقاس قوت آمتون نبیجی لگرد هشی خدا جبیر نکن و بیاجی لوازی نکن ضعیف شی نکن برکو مروب قوات کو هش تا وین دکتر در راستی داشی براستی جی معرف نزیکی وین دکرینیه yani hükümete başvurçuma avana bedi pırsın heval nakuki van hene nizanım برجوندین شخصی براستی جی برجوندین یانا کرد یانا گره اساس بگیری یعنی گرم البته باز آنجی ینه که آنجی پکه که آنجی روجابا کیجان ریخستن این کردا دبه بره ببه د مسئله این نتوبونه دا د مسئله این کرد کردستانی دا برجواندین پارتی این شخصی همو داینین آلیک بکابا که افتشتان همو داینین آلیک د مسئله این برجواندین کرد کردستانی دا یا گلی کردا گوا ور باهف و دمی قوات اکبراسی erkeki muazzam derdi ki peşe mer mixabın set mixabın partiyen ku hey denik mesela da berjevendi xoyin şahsi anji hebunu tünebuna xoya parti bune dedi peşe berjevendi engelli kurt niyetine gava ev partiyana gava hat avakirin hamu der reziknameyn hamu partiyan da debe ev parti amaç ne yani ne armanca tege hekiye yani vesait hekiye mecciki de hatta cikili hedef ancak armancın esası serxwebuna velatê me ye madem ki wed rêzîknameyên xwe da ev peyva gotî wê demê di rastiyê da jî bi gorên rêzîknameyên xwe tevgerin gelek spas hevan niha hûn ji Yusuf Razayev acizin Yusuf Raya eminavi bi milyonan hene li Tirkiye yani dibe em rastiya xwe bibînin niha Mamoste Yaqub kesekî heye ala Tirkiye parve dike ji Kurdara dibe xebera tiştê heqaretwarî dibêje marifet awana tiş nabe erê yani baya rastiya me ye yani Kurdî wextê hûn biçin hûnê Yusuf Razayev hûnê bibînin baya rastiya we ye sibê du sibê wextê ku em tev li Tirkiye dibin Türkiye dibe welatê me ala Tirkiye wextê dibe ala me însanê wekî Razayev wê pir hebin kekî bedran di Kurda da dema însanên wiha qise dike dibe şîr heram e şîrê heramî tî ji ber wî herkes karakterê xwe tîne ziman Mêrik xwe dide axaftin mêrê dibe Kurdistan yok
Kürdistan olmayacak. İcabı artık mı Azerbaycan'ı mesela bu kadar Azeriye ile Azerbaycan'ı Evet. tevli karime nava Türkiye'de be. Halbuki Devlet Bahçeli çıt bece Türk nave Türk de be hemmi kesin hemvalatiyen Türkiye'ne nave on Türkiye. Mesela Azeri ne Türk'ün. برا او يوسف چی برا هر وحدتین پادشاهین عثمانیا چاوا ترکا پی ناسه کری براش کرم اخوارا بخونه yani Ya hemmi bir Kürdüm. em tişteki nabêjin padişahê wan çawa pê nase kirî dikare bixwîne çi yani. İcaba Yusuf Razayev buha Kürde. Yani bana Azeri beri hemmi Kürt bune. Seroki wanjî malbatekî Kürde. Hemmi devşirme bune. Çıt bejin devşirmiş bune. Evet. İşte Yusuf eğer tu bibi Kürt pır baştı beş. Kerem axara bibe Kürt were ser rastiya xwe û ji xwe re kurmancî fêr be mala te ava. Hevanno emîna Yusuf bila hebin ku hûn jî bila reaksiyona we zêde bibe. Na em hemî Yusufa ji min re dibêjin bloke bike. Çima bloke bikim? Ez bloke bikim û demê reaksiyona we namîne. Hûn ê li dijî çi derdikeve? Vê dunyayê de dualizm heye. Reş, spî, roj, şev, Yusuf û hûn. Dibe Yusuf tine ve hûn jî çênabin. Ne? Pozitif û negatif. Yani ji ber vê bêhilin. Baş e. Malatya ava kek Yakup her hebî em dawî li bernamê bînin. Camêra hebe em dikarin camêr û canikan hebe em Eger dikarin. pirsê we hebin hevan li pirsê xwe bipirsin. Yani dibe gelo Abdullah Öcalan xwestiye Selahattin Demirtaş were berdan li ser daxwaza Öcalan Demirtaş tê berdan yan vaya siyaseta Tirkiyeyê. Bana meselenin pirsên spekülatif ez naxwazim li ser van mesela. Kürt meselê nava xwe di ekrana zêdetir dikare nav xwe re qise bikin. Mesele çi ye bi rastî jî em nizanin her du jî girtînin di hepsê danin meseleyê nava lîderên Kurda ev dikarin bi xwe hel bikin. Mesela ku em bersiv bidin van meselanan hene lê meriv dalî dîniyeta dewleta Tirk da dikare hinek tişta bêje yani dewleta Tirk niyeta wan çî li ser kîjan esasê tev digere meriv dikare wî bibersivîne lê tişta ku navbera birêz Selahattin û Rêzdar Öcalan da çehê tune jî ez nizanim jî yani. Selahattin Demirtaş tu bawer dikî bi derketina xwe re ew ê tevlî siyaseta aktif bibe? Yani daxuyaniya wî ya îro bi rastî jî hinek wan nîşanaya dide, wan daneyan dide. Kevşeyê ku Selahattin Demirtaş wê demek şunda were berdan ji ber ku gotinên texmîn nakim gotinên Fethî Yildiz û yên Baxçelî li hewa bimîne wê mehqewekî were çî. Lê daxuyaniyê ku Selahattin ev du mektûbên dawiyê her çi qas dalî Kurdan pir hat rexnekirin jî rastî min xwe jî gelek rexnekir ev mektûbên Selahattin Demirtaş him ya ewl him ya din. Lê Selahattin Demirtaş di siyaseta Kurdan da aktörek meriv nikare nedîtî bibîne. Kevşeyê ku divî pêvajoyê da ew jî derkeve qadê û rola wî çi be bi gorî rola xwe jî tevgere yani işaret wan dide lê tiştê ku baş perdê çi dixebin bi rastî em nizanim naxwazim tiştê ku nizanim bibersivînim. Malatya ava ez dibêjim saeta me temam bû em xatir ji hevala bixwazin kek Yakup Güneş Lêkolîner bi me re bû her hebî. Gelek spas Malatya jî ava bû û kanalê re bibin abone û par re bikin. Bi rastî jî hevalê me gelek karên bi qîmet bi nirx dikin. Xwedî li rojnevevanên xwe xwedî li hişmendîtiya xwe derkevin. Malatya ava wala rast dibêjî.